Hemahengiya Zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hevyazbariya sala xwendinê ya 2023 ya 2024 an radigihîne. Hemû fakulte û peymangehên zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, peymangehên amadekirina mamosteyan ên girêdayî Desteya Perwerdê û Peymangeha Tenduristî ya Desteya Tenduristiyê di nava xwe de digire. Navendên tomarkirina hevyazbariyê ev in, Qamişlo, Hilêliyê, Navenda Zaningeha Rojava, Kobanê, Navenda Zaningeha Kobanê, Reqa, Navenda Zaningeha Şerq, Şehba, Ehdas, Navenda KPC'ê. Kaxez û belgeyên tomarkirinê yên pêwist ev in, Kopyeke ji nasnameya kesayetî yan jî belgederîneyek û ji bo xwendekarên bê nasname, nasnameyeke danasînê. Heşt wêneyên kesayetiyên nû, kopya resen ji bawernameya amedayî, belgeyeke ji komînê, belgeyek ji Meclisa Malbatên Şehîdan ji bo zarok, xwişk, bira, dê, bav û hevjîna şehîd, belgeyek ji erka xweparastinê ji bo xwendekarên xort ên ku ji dayikbûna wan di salên 1998, 1999, 2000, 2001 û 2002 an de be. Qonax û awayê rêveçûna hevyazbariyê. Yek, Dema tomarkirina xwendekaran li navendên hevyazbariyê di şeşê meha niha 2023 an dest pê dike û di şazdehê meha nihan 2023 an de bi dawî dibe. Di do, Xwendekarên xwesteka wan pêşkêşiya hevyazbariya beşên ku ezmûn ji wan re divê, dê li gorî navendên ezmûnan bên belavkirin. Xwendekarên zanistiyên rêjeya wan 80 sedî ve û ber bi jor ve ve. Sisê, Ezmûn bi sîstema otomasyonê ji bo materyalên bîrkarî, fîzîk, kîmya, zindînasî dê di dîroka bîstê meha niha 2023 an de be. Çar, Beşên ku ezmûn ji wan re divên ev in. Zaningeha Rojava, Fakulteya Bijîşkiyê, Endazyariya Avahîsaziya Ekolojîk, Endazyariya Çandiniyê, Endazyariya Betrol û Betrokîmyayê, Endazyariya Komputer, Endazyariya Komunikasyon, Endazyariya Mîkatronîk û Biyokîmyayê. Zaningeha Şerq, Fakulteya Bijîşkiyê, Endazyariya Çandiniyê. Zaningeha Kobanê, Peymangeha Bijîşkî, Desteya Tenduristiyê, Peymangeha Tenduristî Bijîşkî. Pênc, Ragihandina encamên ezmûnan dê di 24 meha niha 2023 an de be. Şeş, Piştî derketina encaman navendên hevyazbariyê dê pêşwaziya xwendekaran di navbera 26 meha niha û di dê meha diha 2023 an de bike da ku xwendekar xwestekên xwe tomar bikin, ew jî 15 xwestek in. Heft, Xwendekarên tevlî ezmûna bawernameyên zanistî wêjeyî nebûne dê li gorî pileya xwe ya amadehî, bekelorya, bêne pejirandin. Heşt, Xwendekarê xwendekara di beşa ku ezmûna wê hebe û nehatibe pejirandin, dê li gorî pileya xwe ya amadehî, bekelorya û xeşteya xwestekên xwe bê pejirandin. Neh, Belavkirina li ser beşan dê li gorî xwesteka xwendekar, pîvanên hevyazbariyê û karîna pêşwaziya ji her beşekî re be. Deh, Korsek perwerdekirinê ji bo Fakulteya Endezyariya Avahîsazî û beşa Hunerê Bedew dê di navbera 29ê meha niha û şeşê meha diha 2023 an de çêbibe. 11, Ezmûna hevdîtinê ji bo beşên ku pêwistî bi hevdîtinê heye dê di navbera çarê meha diha û şeşê meha diha 2023 an de çêbibe. 12, Tomarkirina xwendekaran di beşên ku bi dest xistine dê piştî ragihandina encamên dawî di navbera nehê meha diha û 12 meha diha 2023 an de be. 13, Dewama fermî ya xwendekarên nû dê di dîroka çardeh meha diha 2023 an de dest pê bike. Têbînî, ji bilî xwedan bawernameyên sala xwendinê 2022 2023 an yên ku xwe di beşekî zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê yan jî di peymangehên amadekirina mamosteyan Desteya Perwerdê yan jî di peymangeha tenduristî Desteya Tenduristiyê de xwe tomar kirine, ji mafê xwedan bawernameyên kevn ên Rêveberiya Xweser ku di hevyazbariyê de serlêdan û xwe tomar bikin û paşê rêjeya pejirandinê dê bê destnîşankirin.